Roj baş ji we re hevalino ez ê îro tiştekî çê parpar em dibêjinê li parpar ya ku ji ber xwe di xwezayê de derdikeve ev e. Bi rengekî dî parparê diçêne. Eynî te'ma lê belê ev hinekî ev tirşibûnî pê re heye ne weke ya ku me re diçêne. Ev te'ma vê parparê bi rastî xweştir e û ji ber ku ji duayê tê di halê xwe de çêdibe gelekî xweş e hem de jî ji bona tenduristiyê jî gelekî baş e. Yanî meriv çiqas va tiştê halo bixwe Biqasî karê we heye. Tiştê xwezayê hemî jî feyda we heye. Weke vê, weke tolikê, weke reşalê, weke tiştê ku çi geyayê ku çêdibe. Li her herêmê şikilekî geya çêdibe bi rastî. Ev jî bêhtir li bexça çêdibe. Cihê ku pir tê avdan. Yanî çiqa tê avdan wextê ku bizirê parparê tê de hebe çêdibe. Her serê du roj sê roja bi werê avdan tê karê tijêkê dîsa şîn dibe. Yanî tê ne ji qurin dihilkê tê bi meqes jêkê wê dîsa şîn be. Ev em bi rastî gelkî em jê hez dikin. Ez ê îro wê çêkim bê em çawa çêdikin. Bi rengê xwe yanî bi rengê berê ku dayika em çêdikin. Ez ê bi desta hûr kim hevalino me ne ser textik hûr kir. Pir nazik e û ez ê hinkî di ber de jî axivim. Hevalino hevaleke me heye Meryem Skoça ew ji Almanya ye, ew ji bername wê ya kurdî heye. Ew tim silavên xwe ji min re dişiyênê û tim min têne ziman. Ez jî ez dixwazim ku ez îro behsa wan bikim. Dayikeke ew jî pir delal e. Hem bi almanî dibêjê hem bi kurdî diaxive. Ew û birayê xwe çêdikin û lawkeyê wê jî erê dike. Xwedê emrî wî dirêj ke. Silavê min lê derê wa hene. Ez tême çavê we û ez gelkî kêfxweş im ku tim me têne ziman. Ji bo wê yekê dayikeke dî heye Mezopotamya ew jî ji Mêrdînê ye ji bo herêma me ye. Ew jî bi kurdî û tirkî dibêje Mezopotamya ew jî xwarinê çêdike. Ew jî pir dayikeke delal e bi rastî. Dayikê me hemî jî pir delal in. A ê ku ez wa pir nas dikim, ê ku pir li min xwedî derdikevin ez jî ez navê wa dibêjim. Ew ji roja ku min bername çêkiriye heya niha wî çaxî bername wê nebû jî ji Nisêbînê xeyrî wê pê de şîrovê kesekî min nedidîtin heya roja îro. Silavê min li wê jî hene. Ez dixwazim ku hûn wê jî guhdar bikin. Hem bi tirkî dibêje ew hem bi kurdî dibêje. Hevalê me ê tirk jî hene bi rastî. Lê belê ez tirkiya min nîne, ez ne axivim. Ê min min qerara xwe daye ku bernama min tek bi kurdî bê ji bo wê yekê zimanê dayika min e. Bernama kurdî bê ema hevalê me hene em alîkariyê didine hevdu. Ez xwe ji wa fehm dikim ew hinkî fehm nakin. Silavê min li wa jî hene, li hemîka hene, li ku derê kî hevalê me ê ku alîkariyê bi me re bike û bernama me guhdar bike silavê me lê hene. Hevaleke me yê dî heye ez nûka me ew nas kiriye. Îlham ew jî li Hewlêrê dirûnê, xelkê Kobanê ez ne şaş bim. Ew jî bi kurdî bernamê çêdike hem di hemî xwarinê zemanê berê. Ew çêdike hem ser agir çêdike ser tefikê wek zemanê berê ez jî ez pir ji wê jiyanê hez dikim bi rastî. Ez dixwazim ku tim ez xwarina ser tifika çêkim, ser agir çêkim. Bi rastî xwarina ser agir pir tama wê heye. Silavê min li wê jî hene, li wê dayikê jî hene. Ez dixwazim ku hûn bi wê re jî bibin heval, ew jî bo re bibe heval. Ema ku em alîkariya hevdu bikin, yanî gava em şîrove bikin ew jî bike, ew ji me guhdar bike, hûn jî guhdar bikin. Yanî ev tiştê ku ez dibêjim ji me hemî kara derbas dibe, ne ku yanî ez dibêm ji hinek kara. Ew jî wek zemanê berê heval no ez jî wisa bûm tim gava karê xwe dike berî tifka xwe darê yan çaya wê yan qehwa wê min jî min îro min got ma ez jî çima weke wê çaya xwe tim ne ji ber ku ez jî bi rastî tim çaya xwe ez divexwim li ber xwarina ku ez çêdikim berê min cixare jî divexwar min dev ji cixarê qeraya. Mela Xwedê ava jî gund dev ji cixarê qereha. Ev par par hevalino em dibêjinê de ez ê niha çêkim bi çi rengî çêkim. Ez ê hinek ya xwe me beroşa xwe de divê ez vîdyo xwe bisekinênim ez herime ber agirê xwe. Ev jî tirozî ne dîsa min ji welat anîbûn min çêkirina sîr, gîjnîş, du lître û nîv av, qedehek piçikî jê kêmtir xweya kara ya girs min xistiye nav du lître û nîv av de. Ez ruh sîrkesî ez bi kar tênim ew jî kevçî û nîv heya du kevçiya ji ber ku pir giran e ew. Ew min xistiye nav de. Piştre min gîjnîj û sîr, dayika min jî eynî bi vî rengî çêdikir, gîjnîj û sîr me avêtine nav û hinek hersim got hebê û nê berdinê hersimên wî çaxî tune bû û îsotek dido sûs bîber ew ê tûj yek dido ew jî wayî me avêtine nav ji bo ne got wisa piçkî tama wê xweş bibê. Min gelek çêkirine hevalno me çend neh deh bîdon min ji va çêkirine. Ev jî şûşê piçûçik ê avê ne. Me qolîk kirî min vela kir û di vê de ev zarokê me ê li xwendinê xwendevan in te dî yekî yek tenê ye. Wê ji xwe re vekin çend roja xelas kin got ew xelas bû wê şûşa dî ji xwe re vekin. Ev jî ji bona xwendevan xwendekara ye. Bi vî rengî pir ji wa re awantaj yanî baş tê. Hevalno. Ez ê niha çim ber xwarina xwe xwar. Belê hevalno min biqîka xwe pê xist di bin de. Ez ê hinek zeyta em ez tim dibêjim zeyta zeytûna. Ez ê hinekî ji wê ximê de, ez ê hinek yaxa dî ximê de. Zeyta zeytûna wextê ku mere pê çêbike rastî ji bona tenduristiyê baştir a. Lê belê zaroyê me dibêjin dibê hinkî tehm giran e ya tehma wê wisa heye. Ji bo wê yekê ez hinkî ji wê jî tevlî dikim. Ez ê niha parpara xwe avêjime nav heya parpara min. Heval tiştekî dî heye zemanê berê parpar tê bîra me. Dikeland kelek di danê de balsafokê dikir me nûka ew parpar çêdikir. Ama ev çend salê me ye bi rastî min nema wisa dikin ji bona ku ew vîtamîna wê tê de bimênê ew feyda wê ji bona ku di nava wê de bimênê. Ji bo wê yekê em dişon safokê dikin ava wê diçêm hûr dikin û em rast davêjinê de. Heta carê berê min hêkê xwe jî diqelandin. Û me berê tavetnê ez niha hinkî ji ber ku av pê dikeve heya ew ava wê ziwan dibe cerdî ew hêk di nav de pir dimênin çê dibe avayê xelas dibe ez pey re hêka xwe dixime nav de em niha bi hev dûre. Pir girs jî gerek nake yanî gelkî hûr hûr jî bike çi yanî gerek nake ku wilo ku ê bixwe hûr bike wê hûr jî bike yanî ama ne girs ne hûr. Pir feyda wê heye. Ez gelkî kêm jî nakim ji ber wextê ku kêm be wê av gelkî têkeve. Piştî ku çêbû dîsê dendik sîr in, sê dendik in. Ez ê niha rende kim. Bihêkin ka ez binêrim yanî ez dibêjim belkî hêkek bes bê. Ji ber ku parpar bi rastî sîr xweş dike. Pir tehma wê xweş dike. Û heval û ev heye. Niha belkî ûn ûn dibê dayê yanî yan nizanê bi xwarine ya de jî. Ez pir xwarina biharata zêde ez ê hez nakim. Her xwarinekî rengekî biharatê wê xwarinê xweş dike. Yanî her xwarina ku tu çêbikî dibê ez ê hemî biharata Xime nav vê xwarinê de û tu dixê nav xwarina dî de, tu dixwê nav ya dî de, tu dixê nav yayê de, ew te'ma wê xwarinê gişî dibê wek hev bê. Ama dayika min rehma Xwedê lê bê û li miriyê hazira tev de bê, li we miriyê we teva bê. Her xwarinekî bi rastî biharatê wê tam nûr wisa lê dihate. Yanî ez bêjim. Çi çê dikir? Yenî bihar dibêjin, biharan û dayika min dixiste nav patada de, nav maqarna de, hinek dikire nav dolma de ne pir, piçek. Yanî wisa temayê dixiliyê de. Ez bêjim bîbera reş, bi rastî bîbera reş hemen hemen li hemî xwarina ew tê û bîbera sor jî ji xwe hemen hemen bêje ew li hemû xwarina tê. Ew heft reng baharat heye dibêjinê de yedî turlu. Tu nikarî bixê nav hemî xwarinan de. Kîmyon li xwarina tê li hineka nayê. Ê wisa yanî her xwarinekî baharatek lê tê. Yanî gerek em vê zanibin. Meselen xwarinên cî hene Xwarinên cihê hene gelek baharat di nav de xweş in, hinek jî hene hindik di nav de xweş in. Ez ê bêjim weke vê parparê gava niha ez kîmyonê lê bikim, ez heft reng baharat lê bikim û ez hemî tiştî lê bikim ev parpar tama wê wê çê şiklekê bê. Ama gava ku ez wisa di halê xwe de bihêlim, tam te'ma parparê jê tê. Yanî mere zanê te'ma parparê jê tê. Ji bona wê yekê parpar sîr gelekî lê tê. Hêk jî ê ku hîç ji hêka neke karê hêka jî nexê de piçek dermanê girt. Başqe tiştkî dî û xwê. Ew jî xwe heya ku xelas dibe. Piştî ku çêbû ez ê xwê lê kim. Ji ber ku wextê ku niha ez xwê lê bikim avê pê dikeve. Ji bo wê yekê me bine me tûpê xwe jî pir kêm nekir û min qelpax jî nedanî ser ji bona ku av pê nekeve. Ava wê jî xweş e. Tê xwarin lê belê ji bo zuha em bêhtir pê hê dikin. Ez ê sîra xwe çêkim heta wilo. Heval no rica min jî ji we hemû ka heye. Yanî bi rastî ez vê bernameyê ji bona we çêdikim. Ez zimanê kurdî çêdikim ji bona ku dayik lê meyzênin, ji bona ciwanê mey Lê meyzênin kultura xwe winda neke, hebûna xwe winda nekin, ji bo nexwarinê xwe yî berê winda nekin. Zemanekî ev bername wê ji we re hewce bibe yanî wê ji we re lazim bibe bi rastî hûn ê li qurçika bigerin ji bona va dayikê weke min ku ji we re bi zimanê hem kurdî hem xwarinê xwe yî berê û zemanê berê bê çawa çêdibûn. Bi rastî xwarinê me hemî jî ê dayika min in, ê zemanê ne gelekî zemanê berê berê ema bi rastî zemanê berê jî eynî wisa vî rengê çêdikirin. Çimkî dayika min digot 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 tê bîra me dayika min jî ev halo çêdikir ev halo çêdikir. Sîrê xwe jî hazir kirin hevalê. Hemen hemen ez ê avayê ziwa bûm. Way û zencîlê dikin. Ez ê niha hêka hêkekî hêkek ez dibêjim bes e. Zarok pir ji hêka hez nakin di nav de bi rastî. Ez ê yeke tenê ximê de. Yek. Aynî. Û hevalên silavê me li hemî hevalên me heye, ê tirk, ê kurd, li ku derê bin jî gelek silavên me li we heye. Bi rastî ez bernameyê hemîka jî ez guhdar dikim, heta ê biyanî ya. Yanî ê em dibêjin yabancî, biyanî jî kurdî ya. Ez ê biyaniyan jî guhdar dikim. Her çiqas fêm nekim ez kultura wan hinkî dibînim, deverê xweş hene di dilê xwe ya kirin wisa ez guhdar dikim. Ez vîdyoyan jî guhdar dikim heya ku xelas bin ez rica dikim ûn jî vîdyoyê me eynî vî şiklî ê ku ez yoruma ji wan re dikim ez hemiya jî vîdyoya heta ku ez xelas dikim ez li wan dinêrim. Ez dixwazim ku hûn jî ji min re eynî bi vî rengî bin û ê ku rûpelê we tune ne jî lê gelekî spas ji bona we jî ez dixwazim ku ew jî guhdar bikin û va xwarinê berê bi rastî tahmeke pir xweş ji we tê û ez vê behwer im ez behwer im ku ev însanê me yî berê hemû jî Ne wisa heyela bi serê xwe ev xwarin çêkirine. Yanî weke ku lêkolîn hatiye serwakirin, weke ku tama xwarina hemû bi rastî tama xwarinê way berê hemî jî bi lezet e, hemî jî tama wa heye. Ez wilo difikirim yanî ev xwarinê berê bihtir fehm dikin yanî kîjan biharat lê tê, bi kîjan şiklî çê dibin, kîjan ya dikeve nav de. Ê heval no zemanê berê em ê bêjin ev yaxê yax û ew ev ne tune bû, rûnê malê ew bû. Ê ewa hingî vê gorê eynî bi wî şiklî xwarinê xwe bi wî şiklî çê dikirin, rûnê malê tim dikirine nav de. Ez ê rojkî wan jî çê bikim, severa berê û birinca berê wextê ku çê dikirim. Wekî din va xwarinê berê ji xwe geleka jê ez me avêtine bernama xwe. Wek nîska, sax, danê kutayî, seroka, simk, piraxê me yî berê ku simk dikevine nav de. Hevalûnanî hemî tişt tê berê hemen hemen mi avêt min çê kirine min xistine wê. Ê ku min çê nekiriye jî bi dev min gotiye. Yanî bi rastî ez tiştekî ku mi çê jî nekiribe ez bi dev dibêjim. Ez dibêm berê halo bû halo bû dibêjim. Ji ber ku ew îmkan tune ne Ez bi dev çîrokê re dibêjim ez bêm wisa bû wisa bû û îşellah ji xwe em berdewam dikin yanî heta em nemirin heya em karin em ê xwarinê xwe yî berê bi rengê wa yî berê ku em karibin bênine pratîkê jî em ê bikin îşellah. Hevalê xwe ya min tenê maye çê bû xwe tenê maye ez ê wê ximê de bila ez va kevçîka qet Nizanim ez ê xim destê xwe de û ez wisa bi destê xwe bêhtir dizanim. Ez kevçiya biximê de çiqas biximê de ez nizanime pê. Ema ez bawer im xoya wê wisa bes e. Û zelata wê jî çêdibe. Zelata wê jî me avêtibû yê de. Tirşiyê wê jî heye. Min tirşiyê wê jî çêkiriya. Bay çêbû. Ez ê ji te rûkim niha ha eha. Hinek, hinek bîbera sor. Bawer bike yanî jê û pê de wê nexweş bê hindik heval min. Vî rengî çêbû. Ez ê sûretê wê jî bigirim. Xelas ha. Ê de heydi bimêne di xweşiyê de. Îşallah hûn kêfxweş bin. Rojbar silavê.